Xwe di serî de Festîvala Çanda Netewa Demokrat 2023 sala yekê lê derket li Tilberek bû. Ji ber vê yekê jî hazirkirin ji bo sala diduwa bû yan jî dewreya xwe diduwa bibe. Hazirkirin jî heya astekê ku du roj mabûn ew festîval li dar keve dîs jî eynî girê moza bû. Lê ema rewşa ewlehiyê û ku li ser Bakur Rojhilatî Sûrî bi taybet li bajarê Qamişlo derbas bû, ewaya hişt hinekî em bidin sekinandin. Lê dîs berdewam kir îsal ya xwe yî duyemîn bi sala xwe yî duyemîn dewraya xwe yî duyemîn li girê moza. Eynî cih bû, eynî bername bû, eynî tiştên dikare bêjin pir piçûk hatin guhertin lê ema ji bo vê festîvalê rastî jî gerek salane bi lê ema rewşa derbas bû salê çûyî jî ma ew salaya ma derbasî îsalê bûye. Armancê çi heger em bêjin ev festîval hat lidarxistin? Ji xwe armanca me ez dibêjim wek xaka Bakur Rojhilatê Sûrî her kesê pêkhateyên li vê derê jiyan dikin. Bi çanda xwe, bi hebûna xwe tê nasîn. Ema di hundirê festîvalê me yê ku pir festîval hene bi hemî beşê xwe cuda cuda lê ev festîvalaya bi xwe her beşê xwe jî himêz dike. Çi govend be, çi dengbêjî be yan jî çi xwarin be, çi tiştên girêdayî çanda pêkhateyên ereb bin yan kurd bin. Ji ber ku di hundirê festîvalê de Beş beş bûn, beşên Kurd, Ereb, Siryan, Ermen jî di hundirê xwe de wek kon hatin vegirtin. Ew konana jî xwarinên wan ê folklorî bûn. Yanî tê nasîn yan ê Siryaniyan yan ê Ermenan yan jî Kurd, Ereb in. Û li kêleka wî karî gişî jî li ser dikê bi xwe çanda Ereba wek govend û stran jî û yan eynî tişt jî ê pêkhateyên din jî. Armanca me jê em li li vê dekê wek nameyekê bidin giştî cîhanê gog li ser vê xakê eynî kesek jiyan dikin ne tenê wek pêkhate jî bi giştî. Armanca me jê parastina çanda hemî pêkhateyên li ser vê xakê jiyan dikin.